ji bo heşt mehan diçe cadeya nerazîbûn û lêvegera ola Şîî hîvî li ser Heyder Ebadî danane ji bo encamdana çaksazî û guhorînan. Gerçi ev jî her li cihê xwe da dêt û diçe bêyî wêyekê tiştekî bike ku cihê razîbûna wan nebe ku di wê bawerê dabûn wê neyekê cuda li malekî pêşkeş biket. Pê naçe tu Serokwezîrek li Iraqa nû da Hindî Heyder Ebadî pîrozbayî lê hat vekirin û hat bihandan ji bo karkirin digel destbikarbûna wî de di meha Eylûla 2014 de. Demekî jî di xwepîşandan û nerazîbûnan li Bexda serhildayê li aba sala borî de lêvegera Sîstanî li Necef Abadî Raspar bi destên asın li gendalên Iraqê bidet. Xwe nîşanderên asayî û hêzên sivîl çend hefteyekan dirûşimê wan bibû bi fewaznake ku bi ramana raspardin ji bo çaksaziyê digihîne. Parlemanê Iraqê jî dest kiriye bi çakkirina hemû aliyên girîng û cuda cuda lêweke hindên parlamenterên hevrikên Ebadî hemû carekê dibêjin Ebadî nek bi destê asın welku bi kilênisan jî nemakariya li gendal karan bidet. Bê serincdan li pêşhatên Iraqê û gutarên hêzên siyasî xuya dibe rexne û nerazîbûn li Ebadî ji dû bereyan ve dû nerînên dijbehevin jêder digire ku yek ji wan a çalak û xwenîşanderên ji aliyekî û hêzên siyasî yên Iraqê ji aliyekê din. Bereyekê toreye ji gavên Sistan û biryarên jî ji bo rêfirm bi serkirina demkî didin qelem ji ber ku xwe ji qirê taxê arîşeyan nade ku dawî anîne bi sîstemê hevpişk û dagirkirina wan berpirsên ku Iraqê gihandîne ser dîwarê herifînê. Berê duê jî ku hêzên siyasî ne ji pêxemet parêzgarî li wezîr û zêrevanên berpirs û mûçeyê xanenişîn û berjewendiyan li Ebadî narazî ne ji ber ku car car dixwazin dûr ji nerîn û berjewendiyên wan rêz bike û hin biryaran bidet. Hezba Dawa Îslamîk û Hezba Ebadî bixwe ew nêzî 12 salan hikûmraniya Iraqê diket. Pêşenga van hêzan ew tirsa wêyekê heye gavên Ebadî destkeftên hezba wî bidet bi hewayî da. Piraniya vekolar û çalakvanên sivîlên Bexda li ser wêyekê mikorin li piştî girevgirtina Muqteda Sedr li devera kes ku dawî anîna dema Sedrî ji bo çaksaziyê. Ebadî ketiye navbera dû berdaşan û dû kartêkerên cuda ku ji aliyekî projeyê Sedr û xwenîşanderan e ji bo ragihandina hikûmeteka teknokrata ne siyasî û ji aliyekê din ve berjewendiyên Hezba Dawa û hêzên siyasî din Şîa û Sunne û Kurd ku xwe ji vemana hevpişka siyasî û hezban dibîne bi taybet piştî wêyekê beşeka zoran gefa boykôtkirina prosesa siyasî ragihand. Çi Heyder Ebadî û çi postên berhemê proseyeka siyasî ne ku tohmetbar e bi niqûnbûna ji gendaliyê û hevpişka tayîfî û hizbî gerçi niha jî daxwaz jê têdkirin li dijî vê prosesê şerî bike û neker ew belkû ji nav jî bibe. Ebadî bi dengê malekî Serokwezîrên berê bûye bi parlamenter ku emîndarê giştî Hezba Dawayê di heman demê de gerçi niha Sedriyan daxwaz dikin malekî bidin bi dadgehê demekî da li piştî hilbijartinên 2014 malekî 140 Hindê Ebadî deng bi dest xistin. Her ji ber vêyekê jî gelek ji şehrezan rewşa Iraqê hevnerînin li ser wêyekê îna jî di navbera hevrikên Sedr û Cadde û Hezba Dawa da Ebadî di rewşeka hindan nebine cihû aloz daye kes îreyê bûyîn nabet.